Sera midya em ê midî çêdikirin. Te midya çêdikirin? He, îca mevevanê Musa Enter hatin, herekê got da qiralê çi ne. Musa Enter jî esprî kir yanî destê xwe li pişta min xist û ev jî midya qiralî ye. Îca ji wan werê bira, îca destê xwe ji min re serev kir. Te çend sala midya difirotin li Îstenbolê? 20 sala bêtir. Tu ji kî elimî? Ji Ermeniya. Ji Ermeniya te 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 midya elimî. Wî zemanî. Ya çika lokanta Musa dînar hatê. Uca du garsonê wî jî Rûm bûn. Wilo ez nas kirim ez jî wir şixulîm ya. Salkê da. Ja Mizêr got ê Ermenî Nazar. Min got ji bo ku ez randimanê bikim çawa yê tê ez çi çêkim? Got hinek hene xesîsiyat dikin qirik birinc dixinê yê. Got ê te tu bal dor têxê û bê çend kîlo birinc tu çê dikê wilqesê kîlo pîvaz lê qelandî têxê. Û du behr yenî bihar behrê qera bîber. Ew pûl bîberî filanê nexê. Uca tê binerin bê çawa çi dibe. Uca mij qabê xwe dijî ev selat yaxî tune. Mi pakêtik sena tere yaxî dixist nav. Bêhna wê yaxê hemî dikir wek wek tere yaxî. Bi heqê Xwedê di apartmana qatê pênca şeşa pere dixistin selka digot qapana gore gönder. 400 milî min divirot çar saet ve anca xedimam. Maşallah. Xweş bû. Şeş zarok min min dia xwend kirin dan. Yek tixtor lawkê te. He? Lawkekî te tixtor e. Îja xelkê min guhê xwe paş dixistine. Digot bela qe lawik dixwîne û bes e yanî ev çi xwendina keçika ye. Ê tu digot ma wê bi çi bin? Ê tu digot nizam çi? Ya min got ez aşiqê xwendinê me. Ez dixwazim bixwînin min tiştê li nabê. Gerçekten jî xanîkî wilo ehsab min kirîbû. Ez 36 salan mam û min zarokê xwe jî xwend kirin dan. Hema xwend her her şeş salî. Îja ana şeş torinê min tip dixwînin.